Belê temaşevanên hêja li ser binpêkirinên Efrînê ez ê berê xwe bidim birêz Ebdul Kerîm Dilo, Serokê Ofîsa Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Lubnanê mêvanê min e. Birêz Ebdulkerîm, dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Di vê dema dawiyê de binpêkirin roj bi roj zêdetir bûne li Efrînê. Bi nerîna te de sedem çi ne? Serçava kekê Delal Sirûsbaş ji te re û ji Televîzyona Ark re û te dervetek da me em kanibin hinekî bi dengê miletê Efrînê bigihînin xelkê xwe, miletê xwe. Tiştê ku li Efrînê tê kirin roj û roj her roj tê kirin, kuştin e, diz e, û hebs li pîşê herekî heye şiklîkî yewmî bi heva bûye û cem wan birnameceke ser vê awayî tê şixulandin. Avê dawiyê niha ber zivistanê derin mûsima zeytûna nêzîk bûye nêlin kesik herin zeytûna ya heşîn dakişînin hetanî derin êzingê wan qut dikin ji xelkê xwe re dibin nadin kurda nêlin kurd herin. Lê Efrîn bi şiklê xwe yê am Efrîn bûye bajarekî reş û bajarekî kuştin yewmî tê de beşdar e. Baş e, mebest û armanc ji van kiryaran çi ne? Yanî çekdar û Tirkiye çi ji xelkê Efrînê dixwazin? Tiştê ku çekdar û Tirkiye tiştê ji Efrînê dixwazin, xelkê Efrînê gî ji Efrînê goçber bikin, xelkê ji malê wan derxînin, metirsî zêde têkin dilê xelkê, xelk heta ê dervayî hindir dibê venegerê hindirî Efrînê. Bi ser vê mijarê ez dixwazim tiştekî bêjim, Her tiştekî hev sal sisiyê ku dagirkeriya Tirk û fesailê çekdarê bi navê Ceyş el Wetenî li hundirê Efrînê de çi qas ser hatiya dikirin ser întihakat, tîmê tirs dikirine milezikî miletê Efrîn manê miletê Efrîn venegerê mal û warê xwe. Lê tiştê ku nazekirînin kes ruxmî zelêk tiştê ku hundirê Efrînê tê kirin miletê Efrînê berxwedanîkê dike. Li hember biryarê wan û vê vê dawiyê ser dikevin. Mesela di berî berî vê bi mehekê mehenî li gundê Kanxirê biryarek derxistin û dibê hûn mala me re bala bikin. Miletê Kanxirê destê xwe kirin yek li hemberê wan sekinîn û mecbûr bûn Tirkiyê qerara xwe tenazul kir. Li gundê Qirigûlê li gundê Qirigûlê jinik jinik Kurd Bi çûyê bi çû sê eskera birîndar dike. Dawiyê tên Tirk û cêş fesaîl ê ku vê re silhetiyê ji wan dixwazin. Yanî her tiştê ku tê ragihandinê bela dikin, întihakat li Efrînê tê kirin û dûnî bizekirînin tiştê ku berxwedana Efrînê dike li hember vê tiştî. Baş e birêz birêz Ebdulkerîm. Pirsgirêka gundê Kaxrê çibû û ê Qurugilê çibû. Te got jineke Kurd li hember sê çekdaran rawestiya û bi çûv û bi karin bêjin bi li hember wan sekinî bû. Pirsgirêka ku li wê derê li gund çêbû çi bû? Pirsgirêk bi xwe du zarû ne, ji kesê Xûta ne, ji kesê Erebê Xûta ne, bavê wan Mirovê wan çekdar in. Tê darê wan hejîra, darê wan hejîra di hewşê de dişkînin û bela dikin. Ev xwediyê malê dere sîlê li wan dixîne. Wextê dere sîlê li wan zariya dixîne, heva derin çekdara mirovê xwe gî kum dikin, topî hev dikin û tên êkê şerê xwe wan bidin. Jinek emrê wê 60 sal e, bi çû li hember wan disekine, sê eskera birîndar dikin. Ev te kesê ku ser ragihandinê nazekirînin vê tiştî ku berxwedana Efrînê tê kirin û nazekirînin hedef jî miletê Efrînê bitirsînin. Ew hewl heta ew miletê Şeba venegerin. Belê. Paşê li gundê Kaxrê çi çi çêbûbû? Kîjan kîjan fasîlê, kîjan çekdaran ew biryar li ser xelkê gund ferz kiribû, sepandibû? Gotin ew di wan re ê bi seytara kirî fesail bi navê Gûr ê ku cem min melûmatê cem min Siltan Murad in. Biryarek hat standin, biryarek standin û hewşê vala dibê hûn zûrê bi me din. Hewşê birayê te ye li kilekê te dibê te bidê wan. Heta nî gîş derecakê biryar derxistin te hewşê xwe jî boş bikî ya tê kirî hewşê bidê min. Miletê Kanxirê dest kiriye ku li hember wan sekinî Kanî vê re têkevetin hil û hil kirin û hetanî Tirkiyê tenazul kir ji miletê Kanxirê. Yanî ez dibim. Her kesê ku ser Efrînê yazde dikin, întihakat yazde bikin û ne berxwedana Efrînê jî yazde bikin. Belê. Yanî mebesta te eger Kurd li gundekî rêjeya wan, nisbeya wan bêhtir be, binpêkirin kêm in. Ew nikarin yanî grûpên çekdar nikarin bêhtir wan kontrol bikin, wan desteser bikin. Bi debit û hem jî em her roj bi hundirê Efrînê re diaxivin jî em dibin heta kanibin gundekî de destê xwe bi yek kin, milê xwe milê hev din û li hember biryarê wan bisekinin. Yanî tecrûbeya me kirî sê hadis di vê xîlalê 5 meha de muqawemek ew muwaceha cêşî Tirkiyê û fesail kirine û miletê gunda bi ser ketî, miletê gunda bi ser ketî. Ez dixwazim dengê xwe bikînim, ev miletê me ku li Helebê, li Duşanbeyê ditirsin newîrin vegerin Efrînê vegerin, vegerin milê xwe milê hev din û dîfaa Efrînê xwe bikin. Baş e wê çawa birêz Ebdulkerîm wê çawa vegerin û li gor agahiyên ber destê me ku PYD nahêle ew vegerin ji Şehbayê jî derdora kampan, derdora herêma Şehbayê hemî kirine mayîn, kirine luxm. PYD ev jî yani ez dibim PYD û îstixbaratê Tirkî nefs nehcik e, herdik armanc yek e, tefrîq li mantiqa mantiqa Efrînê, texyîrê demografî va her her du xizmetê hev dikin. Ê min di qenaetê min de. A dî jî PYD ez dibim girêdayê bi mesela rejîmê ve, rejîm dixwaze vegere hew seytara ser Efrînê bike û belkî Tiştê ku Rûsya niha dibêje dibêje û meşrûa diqedimînê belkî PYD û nîzam vegerin Efrînê. Ez dibim belkî min hew hew sebeb bik û nêlê milet vegere. A dî dê jî PYD xwe ra kirî derekî beşerî li hundirî Şehbayê. Lê ez dibim miletê me ew çi kêreyê dibînin dibê hûn vegerin milk û malê xwe û welatê xwe. Belê. Birêz Ebdulkerîm, di vê dema dawiyê de zahîreyek derketiye, diyardeyek derketiye. Dibêjin ku çekdar û erebên li Efrînê ji xwe re mal û milkên Kurdan difroşin. Eger hûrgulî û tefasîl li cem te hebe tu ji me re behs bikî. Ez ez naxwazim ez nava bêjim leno tiştê ku tê kirin li ser ragihandinê mucered tu navekê dizekinînê ino mala filan kesî hatî firotan Rojê dê derê wan wê malê dişewitînin. Ez naxwazim vê bêjim lê tiştê ku hundirî li gundê min bûye, gundê Qurigulê û xelkim li dengê min bibîsê, rezê rezek ji rezê gundê me ji gênde birin û bi zorê milk û mewal birinin. Ne tu zanî rez û milk û mewal jê birinin. Ev tişta li Efrînê berdewam e, yewmî ye. Lê hîro niha berî ez tewasilê we re bikim, Tiştê ku miletê Efrînê dibasê birçîbîn e, zelalî, zelîlî ye. Gi tişt li Efrînê heye, Efrîn birçî bûye, Efrîn dimrê Efrîn. Belê. Te behsa gundê xwe kir, rêjeya Kurdan niha li wê li gundê we çend e? Çend malbatên Ereb hatine bicîkirin û xelkê resen, Kurdên resen çend in? Gundê min, gundê min teqrîben niha têkê behs bike mistewa Efrîn tevdayî sedî sê Kurd mayîne. Em li gundê min, li gundê min em 600 mal in, 600 defter aîlê ne. Belê. Jê 50 însan nemayî, 50 malbat nemayî, 50 bel mal. Yanî 50 malbat bi tenê ji ji rêjeya 600 malbat li gund maye. Bidebit. Êwa gundê me hev moyê. Ya din hinek li Şehbayê reviyan û li Helebê ne û hinek koçber bûne li Yanî mebesta birêz mebesta te 550 malbat niha li gund de tune ne. Tune na li gund de tune ne. Belê. Baş e divê çi were kirin? Yanî çare ji ji bo rewşa Efrînê divê çi were kirin? Çi ji partiyên siyasî têne xwestin? Çi ji xelkên çi ji ji xelkên ku li Efrînê mane tê xwestin? Çi ji ji derbiderên ku li Şehbayê? Divê çi were kirin ji bo rewşa Efrînê serrast bibe? Tiştê ez bi navê hevalê xwe jî û bi navê xwe jî ez hevalê Partiya PDKS'ê me û ez hevalê xwe jî dixwazim ê ku ji hevalê xwe ê ku bi tefawut dikim bi Amerîkan re, bi Fransa re, bi Rûsya re û tev Encûmana Neştimanî ya Kurdî berî tî ez ji wan dixwazim divê meselê Efrînê çareser bike yek jê divê Hev fesaîlê ku hundirê Efrînê dibê derkevin, gêşî Tirkiyê dibê derkeve, Efrîn teslîmî xwediyê wê bê, hîmayeta quwatîk umemî bê heyanî çareser li wed'ê Efrîn li Sûriyê gî tê kirin wê wextê çareser wed'ê Efrînê jî bibê jî. Ev xwesteka miletê Efrînê hemî ya. Miletê Efrîn, tiştê ez miletê Efrînê dixwazim. Dibê berxwedana xwe bikin, muqawema xwe bikin, bisebirin. Belkim gûr zirûfê heye tiştê ê ku pir çûyo ê hindik mayî û tevî vê dengê xwe dişînin em herûj dir deng dikin, dengê xwe dişînin Serok Mesûd El Berezanî tehdîden. Dibê tedexulê vê mewzuhê bike, Efrîn dimrê, Efrîn hetanî hetanî dem rejîmê Be'şî yanî nedî Efrîn nedî Efrîn kûpayê dilîzê Riyada li hindikî Latîqiyê întîhakar çî melebê de vera kirine lê ev şeh întîhakar heqê wan hatin kirin. Efrîn dimrê Efrîn. Belê. Gelek spas Birêz Ebdulkerîm Dilo, Serokê Ofîsa Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Libnanê. Tu mêvanê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.